بله تماشاوان نیجا گوتارا اورشولا وندولین سروکا کمیسیونا یکیتیا اوروپا دلوتکیا یکیتیا اوروپا و اوکراین دبوکو اورشولا وندولین دست نشان کرد گود همو واران ده یکیتیا اوروپا دی آلیکاریا جرخانه اوکراین هر وها پرساب بزدشی آلیکاریا اوکراین بکه تماشاوان نیجا ام بدگرهن مجارا خاج استانبولی Profesör Ahmet Özer Pespori peyvendin siyasi gelmene de girtina hem konsulxaneyin velatin Avrupa'yı و برتکا Türkiye'yi بگرند است. Slav bote Brez Özer tuxazım despekede yani Türkiye dilgiraniye ki gelek mazın peyda kiriye ku hen velatin Avrupa'yı konsulxaneyin xwa girtine Türkiye bertekin gelek mazın nişan dide, dilgiraniyen mazın nişan dide. Nırxandinat liser mijari çiya, eger avi dilgiraniye çiya fermo Brez Özer. İyi akşamlar. Var baş. Şimdi tabii Türkiye'de bir Neha Türkiye ev çend rojun liser ve buyarete axaftin o gelek bandorla roja vekiriye despeki Amerika piştireji Fransa, Britanya, Almanya, Hollanda و Svisra hem hişyaridan bu velatiyen xwe و hem jî konsolxaneyn xwe girtin. Evya li ser imaja Türkiye derve û hem jî geşyarên ku serdana Türkiye bikin de bandorekî neyînî bikin. Li ser vê wezarata derve, wezarata navxweyî li ser hev daxuyanî dan û gotin ku ev şerekî derûnî ye her wiha dan xuya kirin hene konsulxaneyên xwe li heman welatan hişyar kirin û bersivekî bûye hewayê dan. Ev nêzîkatî li ser welatiyan bandorekî neyînî kiriye welatî naçin cihên qerebalix. Dema em sedemên vê binirin. Em du sedemên sereke dibînin. Yekem di demên dawiyê de taybet li Sîwêdê şewtandina Qur'anê Kerîm li ser di vê çerçevê de nerazîbûnên ciddî hene û hemberî vê rêxistinên İslamî ku dibêjin Daişî di nav de ye dixwazin bersiv bidin. Dibêjin egereke mezin e ev jî li Tirkiye were kirin. Eva metirsî xistiye li ser welatên Awropa ji ber wê konsulxaneyên xwe girtin, hişyarîdan û girtin. Piştre jî Türkiye bersiva Türkiye jî tund bû û ev jî bû sedemê mezinbûna bûyerê. Hêberê li İstanbolê hene êrişên terorî hatibûn kirin. Ew êrişa Taksimê ew niha welatî li ser vê hestiyarî tevdigerin û metirsî di nav gel de belav bûye. DRK'ye bu düzeye gelmesi umuyorlar ve özellikle alınacak olan tedbirlerle ilgili taybet bergiriyên ku werin pêşxistin diwarê desthilatê de bandor kiriye. Em hêvî dikin Brez Özer dixwazim wê pirsê bikim gelo yani mafî welatên Ewropa her wiha Amerîka tineye ku ji bonî asayişa welatiyê xwe ji bonî parastina welatiyê xwe hişyariyê bidin heta konsulxaneyên xwe jî bigirin gelo ew ne mafî wan welatan e ev bertek jalî desthilata Tirkiye belgora baweriya te ne bertekekî gelek tund ego mirov vekî şerê psikolojîk binav bike ez tere bêjim wekî derxistina aloziyan di nav welat te peyda bike nirxandina te bigirim ser.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri tabii ki kendi Elbette yurttaşlarını Amerika korumak için bir ji takım bo parastina önlemler welatiyên alıyor. xwe hin bergiriyan pêş dixe. Şimdiye kadar da Hatta zaman zaman neha jî bu dem türden dem olaylar oluyor. Özellikle bûyerên wiha vesaire rûdidan li Enqerê bir takım önlemler alma hin noktasında bergiriyan Amerikan wê demê pêş dixistin hin daxuyanî dihatin dayîn. seferki Lê vê carê taybet hin paytextên girîng yên Ewropayê bersiva Amerikayê dan beşdarî daxuyaniya wan ban ev bû sedem ku metirsiyekî di nav gel de belav be ev helbet eva diyare hin zanyarî wergirtine gelo ev zanyarên xwe bi radarên Tirkiye re parvekirine parve nekirine Tirkiye çawa bersiv daye wan jî gelo ev konsulxane hişyar kirine yan nekirine yan jî wek wezîrê navxwe dibêje ev şerekî psikolojiye derûniye çawa tev digerin niha zêdetir wezîrê navxwe wan aliyan wek tawanbar nîşan dide niha ev dibe sedem ku di nav gel de jî metirsiyan belav bike ji xwe em dizanin êrişên terorî dibin sedemê şok metirsiyên mezin durustikên di nav gel de niha li çar aliyên me rêxistinên cihadî hene son zamanlarda Avrupa'daki di demên dawiyê de bu eylemler de insanları bu anlamda özellikle ev dini inançları bakımından hin çalakiyên ku niha li Ewropa tên kirin taybet yên dijî İslamê ev jî hestên olî pêş dixe û bu sebep ku bûyer mezin bibin. bir tedirginlik oluştu. Niha di nav civakê de tirsek heye û diwarê derûniyê de jî divê bergirî bên pêşxistin. Açıklama Divê gavekî zûtir desthilat daxuyanî bide gelo êriş dê werin kirin zanyarî henin nîne li ku derê êriş were kirin sedemên rasteqîne bergiriyên ku pêşxistine gelo bi rastî zanyarî hene yan jî li dijî Tirkiye hin helwest hene wek şerekî derûnî heye ev lazim e were zelal kirin. tam olarak netlik ortaya çıkmış değil. Em hêvî dikin di rojên pêş de rewş zelal bibe. Hiçbirisi Em hêvî dikin ev tiştên ku tên gotin cibîcînevin ev bûyer rû nedin êrişekî li hember konsulxaneyan li hember welatiyên Tirkiye tu êrişekî neyekirin taybet beriya hilbijartinê tirs xistiye nav gel berê ku em biçin hilbijartinê li Tirkiye hin berê jî hin kuştin dihatin kirin Bele. niha jî hin gotin belav dibin ev jî dibe sedem ku dilgiranî zêdetir belav bibin û dibe gavekî zûtir civak were ronîkirin û bi welatên Rojavayê re bikaribin bersiva vê tiştê bidin. Spasiyet etkin Profesör Ahmet Özer, Pisporê Peywendiyê Navdewletî İstanbulê gelmem.